Vedigerîne ser nûçeya yekê wexta me behs kirî ku şanderê taybetê Serokê Rûsya gotibû ji bo Rojhilata Navîn û Efrîqa gotibû ku dibe li destpêka heyva çar yan di meha Nîsanê de civîna çaraliya di navbera her du her çar welatan birêve biçe Tirkiya, Sûriya, Îran, Rûsya. Mijara serekî jî asayîkirina peywendiyên di navbera Tirkiyeyê û Sûriyeyê de ne ku ji sala 2011 ve peywendiyên her du aliyan têk çûne. Niha hewlek tê dayîn ji bo asayîkirina peywendiyên her du welatan de bi serperiştiya Rûsyayê. Min mêvaneke derbarê vê mijarê Birêz Perwîn Îbrahîm, Seroka Mekteba Siyasî ya Partiya Gencan ji bo avakirin û guhertinê ji bajêrê Moskowê yê Rûsyayê dê digel me bîtin. Birêz Perwîn Xan, êvar baş, tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Di meha çar de civîna çar alî bi rive diçîtin yan ne? Êvar baş. Deng nayê piçkî dikare Dibêjim di meha çar de mumkîn e ku civîna çar alî ya di navbera her çar welatan bi rêve biçe? Li gor gotinê yanî Mîxaîl Bogdanov ino em dixwazin gelkî zû çêbibe û yanî em dixwazin ev civîn zûtir ji wilo jî çêbibe. Fe yanî wê çêbibe teqrîben li gor gotinê Mîxaîl Bogdanov. Tirkiye razî bûye, qayîl bûye bi şert û mercên Sûriyeyê ku Beşar Esad gotibû divêtin Ji destpêkê Tirkiya hêzên xwe yên çekdar ji xaka Sûriyeyê derxînîtin, piştre em dikarîn hewla asayîkirina peywendiyan bideyn. Ê ne gerek Tirkî razî bibe, gerek ino serokê Sûrî razî bibe. Ji ber serokê Sûrî gotiye ino Tiştik çê nabe, tîfaqek çê nabe heya ino Tirkî xwe bikişîne ji Efrînê, ji Idlibê, ji Serê Kaniyê. Me jî ev yanî gotin gotin îro. Ino Serokê Sûrî nikare rûnê bi Erdogan re û û Efrînê û Serê Kaniyê û Idlibê di bin destê Tirkî de ye. Mîxaîl Bogdanov got ino wuûdê resmî û esasî hene ino gava li hev rûnên ev tişta ya wê bibe. Me got gava sîqeta we gib Erdogan bê û hûn bamên min esasî bi. Perwîn Xan hîn li Ekîd wê rûniştinê ku çê bibe. Hîn li Moskowê ne, li Rûsyayê ne, ji desthilata Rûsyayê nizîk in. Çarenivîsa Kurdan piştî asayîbûna peywendiyên Sûriya û Tirkiyeyê wê çi bîtin? Kurd wê bibin qurbanî? Ji li gor gotinê tê gotin li Sûrî jî û îro jî li xariciyê Rûsiyê Erdogan ew dibêjin Erdogan ji xeyrî xwe çêtir e. Erdogan me ew nas kiriye çi dixwaze û Erdogan piştî ku dixwest ino Serok Beşar bixîne û Sûrî bixîne û ev çete derbas kirin Efrînê û Idlib ana dixwaze vegere ser vî tiştî gişî bes dixwaze ino wek dibê ino Sûriya yek be. Fe ew dibêjin ino Erdogan çêtir e. Piştî vî tiştî ekîd yanî civînek rûniştin jî bi gelek kesê ê wek dibêje wizara ê Sûrî û ê Rûs û ê Tirka jî rûnên û Sîn jî wê îndîmam bibe. Evaya ser mesalihê tîcarî û ser wek dibêje ino Sûrî ji fetira bêre ji bo îadetê Baş e Perwîn Xan, cuda ji vê mijarê li şeva Newrozê qetil'amek, komelkujiyek li Cindirêsê çêbûbû. Çar welatiyên Kurd şehîd bûbûn, çendek jî birîndar bûbûn. Li ser vê mijarê te nameyek dabû nûnerê Potîn, Bogdanofî. Te çi jê re gotibû? Helwêsta Rûsyayê li ser hebûna grûpên çekdar li Efrîn û Cindirêsê çi ye? Min nama xwe ji we re şand, hûn karin neşir bikin. Bes ez di civîna me de îro ez. Li gor eştexilî min got yanî ev çetê Erdogan derbas kirine Efrînê û ev kes kuştin çi zembê va kesa bû. Vana dixwestin ino bi roja Newrozê îhtîfal bikin. Feş heqê Kurdayê ino ji Rûsa bixwazin vî tiştî. Hûn in damin el esasî ne di Esetana de, di Soçî de divê va çeta bikişîne. Û ev kesê di ji di Efrînê de jî ê Dûma, ê Cover, ê Heresta me got ke em ke partî nema qîma me tê bes em ê vê ji hikûmeta Sûrî bixwazin. Temam dest xweş Ev kesana bera vegerin muhafezê xwe. Perwîn Îbrahîm Seroka Mekteba Siyasî ya Partiya Gencan ji bo avakirin û guhertinê li bajêrê Moskowê tu digel me bûyî gelekî spas.